Temaşevanên hêja her li ser rewşa Qamişlo em ê biçin Swîsre li ser rêla Skypeê nivîskar û rojnamevan Lezgîn Dêrûnê li gel min e. Belê birêz dem baş. Dem baş. Di destpêkê de tu wekû nivîskar, wekû rojnamevan tu çawa li vî şer û şer û pevçûnên Qamişlo dinere? Berî her tiştî spasiya televîzyonê Ark dikim. Gelekî Sersaxiyê ji malbatê şehîdara û em dixwazin û silametiyê ji bo yî birîndara. Belê. Bi rastî ev şer, ev bûyerê ku berî sê roja û heta roja îro di bajarê Qamişlo de derketina yanî şerekî gelekî xirab e. Belê. Ji ber ku rejîm li pey vî tiştî ye. Ne cara pêşî ye ev şer û pevçûn derdikevin. Berî niha li bajarê Hesça derket, bajarê Qamişlo dîsa derket. Ev ti çareseriyê nake û kesek nizane ev şerê ha ji bo çi dibe. Yanî gelo ji bo ku rejîmê ji vî bajarî derxin ew jî ne gelekî zelal e û nexuya ye. Û ya dua hedefeke rejîmê ji vî tiştî heye dixtekê li aliyê Kurda dike yanî bêtir li PYD'ê dike. Ku li ber tişta werê û piştî ku ev yanî berî demekê behsa federaliyê kirin ya dua jî yanî gelek grûpê çekdar çêkirine û va grûpê çekdar bi sîlah bi pera piştgîriya wa dike dixwaze ku tewazinekê di navbera va hêza de hemû wa çêke ji bo ku ew bimînî û ji ber ku bajarê Qamişlo herêma Cezîrê gelekî giring e ji bo nizamê cihê çandinî ye, cihê petrolê ye yanî ji vê yekê ya di dua sedema herî yanî weke divêya sereke ew e dixwaze ku herêma Cezîrê ji Kurda vala bike ji ber daxuyakirin Beşar El Esed got ku Kurd di herêmê de jimara wa 35% û dixwaze hê jî daxê dixwaze bêje bê Kurd di herêmê de nînin. Yanî ev yek tiştekî gelekî xirab e. Em bi hêvî ne ku ev şerê ha bisekinê. Yan jî heger ev şerê ha nesekinê û şerê di nav bajara de şerekî gelekî xirab e. Yanî di kolana de bêhtir kesê welatî, kesê sivîl bêhtir ew têne êşandin. Yanî mal xirabûn çêdibe, penaberî çêdibe, tirs çêdibe, weke weda xuyakirin Û mamosta Sebrî jî da xuyakirin gelek welatî ji Qamişlo derdikevin, ji vaz didin, malê xwe diberdin. Yanî ev tişt nayê çareserkirin bi vî rengê ha. Yanî bi vî rengê ha nayê çareserkirin. Di nerîna min de heke bixwazin çareserî bikin divê aliyê Kurda, partiyê Kurda tev li vegerin ser yek helwestê lê vegerekê çêkin. Li hev rûnên pirsgirêk bi alîkî tenê nayê çareserkirin di baweriya min de. Belê mamoste yanî li gorî nerîna te ji ber ku PYD federalî ragihandiye û hêzan hêzan ava dike ji ber vê yekê şer li Qamişlo rû daye? Ev sedemek e. Min got ev sedemek e yanî nameya dişiyênê rejîm nameya dişiyênê ji PYD re nikarin va tişta bikin dev ji va tişta berdin. Ev yekiya duwa dixwaze herêma Kurda ji Kurda vala bike û bêhtir Ereba bi cî bike. Yanî ev Baş e Erebê ha. mamoste, ji ber çi bajarê Qamişlo bi taybetî? Bajarê Qamişlo cihekî giring e ji bo Kurda. Yanî yanî em karin bêjin paytexta Kurdistana Sûriya. Yanî dema Qamişlo ji herê, dema Qamişlo ji destê nizamê herê, herêm tev ji destê nizamê derdikevî. Ji ber îro metar tê de heye, Cihê çandiyê weke me gotî cihê petrolê ye yanî bi Kurdistana Iraqê bi Kurdistana Sûrî ve girê tê vî alî ser sînorê Kurdistana Tirkiye yanî cihekî gelî giring e dixwazê ku Kurda tê de zeîf bike. Belê birêz ez dixwazim we yekê bizanibim gelek çalakvan jî dibêjin di dema ku her du alî li bajarê Qamişlo şer û pevçûnan dikin Di heman demê de li bajarên din yên kurdî wekû mînak Hesekê li gel hev kar dikin. Ev tê çi wateyê? Zanê xwîşka delal yanî me got me got ev hemû lêştik in. Lêştik in her yek dixwaze ku lêştika xwe biyêdî bike. Yanî di bin masê de bi hevdû re ne. Yanî ev nerîna min e ji ber PYD'ê hê rojekê ji roja û ti daxuyanî dernexistiye û heta roja îro jî negotiye ez dixwazim rejîmê ji Qamişlo derxînim û Qamişlo bixwe bin destê xwe de. Ev tiştekî xuya ye yanî her kes vî tiştî zanê. Û ya dua çima wexta PYD bixwazî heke di armancê wê de hebî ku herêma Cizîrê bixê bin destê xwe de bi tevayî û Qamişlo çima aliyê dî qebûl nakî? Yanî îro pêşmergê Rojavayê Kurdistanê amade ne ku derbasî herêmê bibin. Ji bo çi ev tişt nayê qebûlkirin? Belê, gelekî spas nivîskar û rojnamevan Lezgîn Derûnî ku tu bi awayekî zindî ji Swîsrayê li gel me bû. Belê temaşevan.